Piştî kilama Hozan da bi Evdalê Zeynikê niha jî Nîzam dilorîne. Nîzam heta ku Çetîn nas nekiriye tu peywendiyekî wî yê qewîn bi dengbêjiyê re tunebûye. Lê ew piştê bi Çetîn re hev nas dibe, dest bi stranan dike û niha her tim li gel hev in. Swara qurba min got ez ne masî me li çemê Dîcle fira ay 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 ata ey ê ha ey ey ê lo bikevim torê ey ey ê ha ey ê. Ez aşiqê sinetê wî me bi rastî wexta ku ez nebû wî rabûm sadece evê min deng hebû başqa ez nizanim yanê terbiya kilama aqorta neyê tevkekê min î çetîn Ji min re got, Ez bi rastî li ber destê wî hînî vî îşî bûme.